فڕۆکەکە لەشکریە ئەمریکی ڕوفاتێ 55 سەربازên ئەمریکی li şerê Kuriya de hatin kuştin ve gerandin ve guhastina wan jî bi cêkirina rêkeftina meha borî bû di nêvbera Serok Donald Trump û rêberê Kuriya Bakur Kim Jong-un de. Nêzîkî 8000 serbazên Emerîkî hêşta bê serokşûyênin bawerî heye piraniya wan li Kuriya Bakurê. Li demê ku muhleta fermana dadgeha Emerîkî ji bo vegerandina tevaya zarokên penaberên neqanûnî ji bo dê û bavên wan li ser sunûrên Amerîka bi dawî hatî hêşta 700 zarok di zîndanên hikûmetê de ne. Wezareta Dadiya Emerîkî got wan 1400 zarok ji jiyê 5 salî û ser re gihandine kesûkarên wan. Agirê ber bûyî deverên Bakur û Başûrê Ostanê Kalîforniya xelek neçar kiriye ji malên xwe derkevin. Fermandarê wîlayetê rewşa awerta li wan deveran ragihandiye.